Liv û tevgerek ne zelal li Serêkaniyê ji aliyê çekdarên bi ser PYD'ê ve heye. Ji alîkî ve tonel di nava bajar de têne kolan û ji alîkî din ve mayin di bin darê elektrîkan de tên çandin. Di vê derbarê de vîdyone taybet gihiştine destê Arkê tê de welatiyek ji bajarê Serêkaniyê mayîna ku ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatî çandin eşkere û destnîşan dike. Lê sosyal medya jî ev e çend roj e tê bilavkirin ku welatiyên bajarê Serêkaniyê dev ji malên xwe berdidin ji ber ku tonelên PYD'ê di nava malê wan de derdikevin ji ber wê yekê metirsiyeke mezin ketiye di nava welatiyên Serêkaniyê de û bi taybetî piştî wêne û vîdyoyên çandina mayînan di bin darên elektrîkê de li bajarê Serêkaniyê. Li gorî jêderan ji ber barîna baranê dengê wêranbûna çînên zevî li gel dengê kombona avê di tonelên PYD'ê de li bajarê Serêkaniyê tê bihîstin. Di dema borî de pênc welatiyên sivîl wekû karmend di kolana tonelên PYD'ê de li gundewarê Serêkaniyê kar dikirin û ji ber wêranbûna tonelê bi ser wan de jiyana xwe ji dest dabûn. Dawîtirîn zanyarî li ser tunelên PYD'ê li bajarê Amûdê jî sê xaniyên welatiyan li nêzîkî Mizgefta Selahedîn li ber wêranbûnê ne û xwediyê xaniyan ketine di metirsiya wêranbûna malên xwe de ji ber ku tunel di bin xaniyê wan re derbas dibin. Di dema borî de li bajarê Amûdê sê zarokan li gel çekdarekî PYD'ê di tunelê de jiyana xwe ji dest dabûn. Li nêzîkî dibistana Beşar Binûbird li taxa Ezîziyê ya bajarê Hesekê jî di encama wêranbûna tonelekî bi ser PYD'ê ve du çekdarên PYD'ê jiyana xwe ji dest dane. Li gorî jêderên taybet, li Kurdistana Sûriyê bi taybetî li bajarê Amûdê û Serêkaniyê û Hesekê 11 kesan ji ber tonelên PYD'ê jiyana xwe ji dest dane, sê ji wan zarok bûn. Kolana tonelan li tevahiya deverên Kurdistana Sûriyê ji aliyê çekdarên bi ser PYD'ê ve tê encamdan û metirsiya dubare ezmûna Efrînê li deverên din yên Kurdistana Sûriyê di nav welatiyan de bilav bûye.